Neştundiya ser jinê re! Neştundiya ser jinê re! Neştundiya ser jinê re! Hecî Ehmed Hevserokê Komîteya Şaredariya Kantona Kobanê Hîro kombûna me 25 mehê li vir em kom bûne ji bo tundû tîja li hember jinê. Ji ber şoreşê Rojava tê naskirin bi şoreşa jinê. Bi rastî jinê Kobanê û jinê her çar parçeyê Kurdistanê di Kobanê de berxwedaneke mezin kirin. Hîn şahidê wê yekê Gulî Zer di binî cama de ne li kolanê Kobanê. Jina Kobanê û jina her çar parçeyê Kurdistanê îrhabê tewrî mezin DAIŞ kênan. Em bi jinê Kurd ser bilind in. Em wek mêrê Kurd Em temenî dikin, em jinê Kurd qedrekî meztir pê din, heqî wê pê din, mafê wê pê din. Ji ber em wek Kurd rast qedrekî jinan li ba me heye. Di bav û kalan de ku di mabênê du eşîran de dawî çêdibû ku jinê kitanê xwe li ortê li erdê dixist, ew xwîna disekîna. Xwesteke giran, malbateke ji malbateke bixwesta ku nav dane mêran, digot camêr hevjîna xwe bi xwe re aniye. Digot jin hatî, vegera jinê tune. Em jinê hurmet dikin, em temenî dikin her kes jinê hurmet bike. Ji ber netewa demokrat, Nîzamî hevserokî, nîzam jin tê de pêşeng e. Em bi jinê re ne. Her çi kesî li hember jinê zext û zorê bike em dijî wî ne. Em qelben û qalben bi jinê re ne. Meşa me ye hîro em bêli bikin ji dîneyê re wek gelê Kobanî, wek mêrê Kobanî. Ino em bi mafê jinê re ne, em bi heqê jinê re ne, em li kêlekê jinê ne. Ji ber jin xwişk e, jin dayik e, jin xaltî, jin mete, jin her tişt e. Rast jin jiyana azadî rast e. Em jî qasî wî nêvî. Ehmed Ûsê, Komîta Perwerdê a PYD'ê navça Kobanê. Meşa me yê îro ya tundiya li ser jinê em jî wekî Peyê Kobanî bi taybet ne bi navê Peyê Kobanî giştî deng dikim lê bi navê herêma Kantona Kobanî em wekî nêrînek li ser vê tundê em kanibin ji gel re ji dînê re şirove bikin. Meş li hemberî tundiyê ji ber ku mafê jin hatî çewsandine ye û her yek jî di malê xwe de zane ku jin jiyana azadî ye. Vê heqîqetê veşêrin ji bo zihniya zikorî û ya zihniya desthilatdarî dixwaze xwe di bin wê dextê de xwe biparêze, zeîftiya xwe veşêre. Va heqîqetê jî em dixwazin vê heqîqetê derxîne holê ku ino jin jiyana azadiyê bi rastî ye. Her tişt bi jinê de girêdayî ye. Peya jî jinê temam dike lê hema bi taybet jiyan hemû li ser jinê ye. Dirûşmeya me ya sereke azadiya jin e. Wek bi erebî dibîn heyete nidî ye yan jî jiyana hevbeş. Jiyana hevbeş pir tişt tê de veşirtîne ku wekî were şîrovekirinê wexteke pir dixwaze. Lê jiyana hevbeş ku her kes zanibe karê xwe çi ye, li gorî karê xwe xebata xwe berdewam bike, li kêlekê wê kes kesî nikan bê înkar bike. Pirî xwe mijar li ser vê em deng dikin yan perwerdê didin yan nîqaşekê bi kesî re çêdikin. Na tundiya ser jinê re! Na tundiya ser jinê re! Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî! Kursê arîkan make, dijmêran tari marke, ser govenda gel make, ser govenda. Em dizanin tundiya li hember jinê bi gelek şêwaz û şêwaz pêk tê, bi her reng û reng pêk tê. Çi di alî psîkolojî de, çi di alî aborî de, çi di alî tenduristî de, çi di alî êhanedin de jî hîn dewam dike. Ji bo vê jî gerek hetanî dawiyê em tekoşîn û tekoşîn bikin. Hetanî ku em karibin ew zehniyeta yê ku hezarssalan ê ku xwe li ser civaka cîhanî tevpert kiriye, hemanî em li vê derê êdî bibin mînak, mînakê ku em karibin ev zehniyeta ê ku hatiye meşandin heta roja îro wê zehniyetê bidin wêrandin. Ji bo wê jî careke din em li berkê hewil didin. Ku em bibin rastiya vê mînakê. Barê barê jî dizanî ku Min tiştek negot, tiştek negot. Min got, Ma te nizanî zivistan hat, tu her qeşemirikî dikî, semêla buyax dikî. Tev ne xema te ku zarê xas û tezî ne. Bes min got, min got bes dizanî pênefilê rakî û heya sibê pîzika re şorê bikî. Mezûrek! Mezûrek! Walla min tiştek negot, walla min tiştek negot. Zemanê te bira ber min, tehm negere. Walla min tiştek negot, ma min çi got? Min hîn tiştek negot. Xwedka, bibinê, bes! Bes! Eyî şûr kir ku got bes, zimanê jinê tune.